Ji hêjayê Maksîm Îsa rojnamevan ji Berlînê dipirsim. Hêjayê Maksîm, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Rakirina beşekê sizayan lê ser bank û hêla firokevanî ya Sûriyeyê ji aliyê Yekêtiya Ewropayê hîn çawa dibînin? Silav û rêz ji bo hewa û temaşevanên Kurdistan 24. Ev testek e, yanî em dikarin bêjin testeke Ewropî ye. Yek jê test li ser vê dezga desthilatdariya ku nû desthilatdarî xistiye destê xwe li Şamê hikûmeta Ehmed Şera heya niha welatên cîhanê yanî 100% ew venasîn pê nekirine yanî danûstendinê li gel dikin ji ber ku desthilatdariyeke nû hatiye Sûriyê mecbûr in danûstendinê pêr bikin bi awayekî ji aweyan ev yek. Ya dutiya heya niha ne zelal wê rewşa Sûriyê çawa bibe yanî heta niha rewşa siyasî ne zelal e rewşa leşkerî ne yekgirtiye li Sûrî Sûrî hîna di warê leşkerî û siyasî de dabeşkiriye perçekiriye hîna Sûriyeke yekgirtî çênebûye. Ev gavên Ewropî wek împulsan e ango îşaret in yanî ku ji hikûmeta a demkî re dibêjin ya Ehmed Şere ka niha rê ji me re veke em bibînin ka hûn dikarin çi bikin ji bo Sûriya pêşerojê heger hûn rêmanên demokrasiyê û bi rastî hûn dikarin di demeke baş de nêzîk de hûn Sûriyan bînin cem hev û kongrekî çêkin û rewşa Sûriyê di warê siyasî de bînin ser em bêjin sikeyê Wî çaxê em ê gelek tişta ji bo we bikin. Lê niha ez bawer dikim ev biryara Ewropî yek jê dixwazin alîkariya miletê Sûrî bikin di destpêkê de. Daxa dibêjin mesela yanî bêtir riya balafir balafir balavirxaneyan û balafira vekin yanî da ku gelek xelkê Sûriyê ew dixwazin vegerin welatê xwe welatê xwe bibînin yanî dixwazin wê riyê ji wan vekin. Meselê aborî û banka jî ji bo biçkî hinek pere bi alî Sûriyê diwerin karibin pê Piştî miletê xwe yanî wek dibêje derdên wî piştî derman bikin yanî derdên wî ji xwe gelekî giran in. Lê tiştên ê gelkî giran, tiştên ê hîç hîna alem qebûl nake çi desthilatdariyeke were Sûriyê bi van van sezayan ser wan rakin mesela ticareta çekan em bêjin, mesela çekên kîmawî ne ji ber ku heya niha ev hêza ku hatiye Sûriyê xistiye bin Destê xwe de hukmê Sûriyê xistiye bin destê xwe de kes nizanin wê çawa be. Rast e ji welatên Ewropiyayê û derve ji derveyê re hikûmeta Ehmed Şera împulsên pozîtîf dide ku mirov li axaftinê wan û û û belavokê wan û gudarî bike û bibîze mire dibîne ku piçekî bi awayekî pozîtîf bi ji derveyî Sûriyê re diaxivin. Lê di hundirê Sûriyê de rast e belkî careke di dua Ehmed Şera tiştin gotime lê tiştekî Praktîk, pozîtîf, ku girêdayî gelê Sûriyê dibe hîn heya niha nebûye. Yanî ne ew danûstendina ku çê dibe ana Şamê jê dibêjin diyaloga niştîmanî ya jî danûstendin li gel pêkhateyên Sûriyê wekû Kurd û Durzî û Elewî û ev bajarên din yanî herêmên din li Sûriyê pir babetnin hene Hîna wekû hikûmeta şer naxwaze behsa wan bike, bêtir ji wan re giring e rê riya li der ji derve ji wan re be. Bi venasînekê ji dewletên Ewropî û cîhanê fermî dixwazin ku ew hikûmet in û dikarin tiştekî bikin. Çi di bala wan de yî hîn ne zelal e. Ji ber wê jî aliyên Ewropî bi awayekî em bêjin çavekî vekirî û çavekî girtî li wan dinerin, zû bi zû naxwazin rê ji wan re vekin. Bi baweriya min û li gor axaftina yanî şandeyên navnetewî ji bo rewşa Sûriyê Pêr Pederson gotibû jî berî du heftiya sê heftiya ez bi xwe jî li Kongreya Miyûnîxê ya Ewlekarî bûm ku yanî dewletên cîhanê biryareke nû Ji bo Sûriyê gengeşe dikin û nîqaş dikin û dinivîsînin, ew ê bibe ji dêvla biryara navnetewî ya 2254. Ji ber ku 2254 ew biryara ha beşek jê ê têkildarî wê bo rejîma Sûrî bû, rejîm jî hatiye rûxandin. Niha jî wê biryareke nû ji bo Sûriyê derkeve. Ji ber wê jî ez bawer dikim hîna gelekî zû ye ev tiştê dî seza ji ser rabin wek mesela em bêjin Yanî a tiştên ku mirov ji hiş dibin ya jî. Ema hêjayê Meksîm axiftinên cenabê hewa hemû demekî de ne ku deriyê welatên Erebî û Kendavê gelek vala ye bo desthilata nû ya Şamê. Va Yekêtiya Ewropayê jî beşekê sizayan rakirin. Lê cenabê hewa dibêjî di nav xwe ya Sûriya de hê jî pêşhat ne serbazî ne jî siyasî, emnî û civakî ne diyar in. Kongreya Niştîmanî dest pê kiriye. Ji 400 heta 600 kesan yek Kurd jî tê de beşdar nîne. Ev e dikare çi peyamek bîtin? Bi wê daxwaza Yekêtiya Ewropayê ya beşdariya temamê ol û pêkhateyan di heykelê Sûriya nû de. Tiştê ku niha çê dibe ez li ser xala yekê bipeyivim. Helbet yanî layenên Ereb çi Siûdiya Erebistanê û Qeter û welatên din têkiliyê wan a bi Sûriyê re hebûn û hene û dixwazin bi rengekî ji renga alîkariya Sûriyê bikin lê ew jî nikarin ji biryara niştîma navdewletî derkevin. Yanî çiqas demekê alîkar bin dawiya dawiyê pêwîst e biryareke navnetewî ji bo Sûriyê derkeve. Ev rewşa ku 14 sala xelkê Sûriyê ketê û rê ji Beşar Esed û rejîma wî hat vekirin ku vê xelkê tevî bikuje û îşkence bike û vî welatî di nav agir û topan de bihêle, ev berpirsiyariya wê di hêzên cîhanî jî û dewletên cîhanî jî digirin ser xwe. Ji ber wê ji wan tê xwestin biryareke nû ji bo Sûriyê bistînin. Sûriye bi hewcedariya wê bi kêmanî bi 300 milyar dolar heye ku bê ji nû ve bê avakirin. Ev wê kî bide? Ne Siûdiyê dikare tenê bide, ne Qeter dikare tenê bide, ne Ewropî dikare tenê bidin. Yanî ew karin belkî beşekî alîkar bin tê de. Lê ji bo ev alîkarî were divê tiştekî durist di hundiriyê Sûriyê çêbibe. Li gorî rewşa dîrokî û cografî ya Sûriyê, mafên xelkê Sûriyê bi tevayî ne mafê kesane ango wek ereb dibêjin hiqûq el muwatene mafên welatîbûnê ne û mafên cemaetê jî hene, mafên miletan jî hene di hundirê Sûriyê de. Mafê çarenûsî heye ji ber wê divê evana pêk bên anî bên pêk anîn heya gi dinya bibîne ku ev xweş dişixulin yan jî durist dişixulin. Tiştê ku niha niştîmanî ne diyalog e û ne jî niştîmanî ye bi rastî. Baş e. Hêjayê Meksîm cenabê hewe li Elmanyayê hilbijartinek birêve çû. Ev desthilata nûke ya hatî Eva bi hevpeymanî dê hikûmetê pêk bînin hîn çaverê çi pêşhatekê dikin li ser wicûda penaberên Sûriyên li wî welatî. Aya di van mercan de dê wan vegerînin ew surbûna çêbû bi pêdana îqameyê mumkin e guhertin bi ser de bihêt? Dizanin yanî ev 21 sal in ez li vî welatî dijîm. Wextê ez hatim Almanyayê Ji nû ve yanî rejîma Sedam Husên li Iraqê hate rûxandin piştî wê bi şeş meha ez hatime Almanyayê. Hînda piştî çar sala ji gihiştina min Almanyayê wî çaxî xwest hikûmeta Alman sala 2007 penaberên Iraqê vegerîne. Wî çaxî li hev nekirin û çênebû û belkî kesek jî venegerandin yanî. Ji tê ez dixwazim bêjim ku hikûmeta niha a ku wê çêbibe beşek jê yanî rasterew in, rasterewê demokrat in em bêjin. Li gel Sosyal Demokrata wê hikûmetê çêkin û hin partiyên opozisyonê jî hene wek Partiya Keska û a Çepa. Ev partiyên yanî Sosyal Demokrat û Çep wan tu carî nahêlin biryareke gelekî bi ziyan bigihê van penaberan. Ji ber wê jî ez di baweriya min de ez bawer dikim belkî hinek penaberên ku li vê derê tawankarî kiribin an ku cerîme kiribin çendeka vegerîn lê ew zorbeyî ew xelkana û ew piraniya vî miletî Wê rê bidin wan ku li vê derê dîsa jî berdewam jiyana xwe bikin ji ber ku rewşa Sûriyê yanî tu carî berî çar, pênc, şeş sala aramî nakeve ji ber ku demeke dirêj jêr lazim e. Rewşa Iraqê wextêk bû bi gelekî rewşa wê çêtir bû ji a Sûriyê ji bo ev lihevhatin li Iraqê çêbibe. Ya Sûriyê hîn aloztir e, hîn komplîksîrt e wek bi latînî dibêjin yanî gelekî aloz e nebû hêsaniyê miletê Sûrî wê karibe Ji vê rewşa hanê xilas bi heya sal jêr divê û ji ber wê jî nikarin Elman yan jî dewletê Ewropî penabera bi wî awayî bêjin wele ka rabin yala her kê li trênê xwe siwar bibin û li teyarê xwe siwar bibin û vegerin. Ew pêk nayê tu carî. Di warê praktîkê jî pêk nayê û ne jî ne yasayek ne an qanûnek e li Elmanya tu carî nîne ku Elmanya xelkê bi darê zorê vegerîne. Yanî ew mirov bi kêf û reza xwe karibe bixwaze vegere Ew ê veger. Yana ez bawer nakim ku biryareke gelekî belkî pişkî bişdînin mesela yanî mesela penaberiyê bişdînin nehêlin gelek xelk werin pişekî şert û mercên wergirtina îqameyan vê derê ew bikin lê divê kesên penaber jî di wê baweriyê de bin divê ji wan jî tê xwestin ku xwendina vî zimana zimanê vî welatî bikin û kar li vî welatî bikin û kesine pozîtîv bin di civaka vî welatî de da bêne qebûlkirin wekû welatî di pêşerojê de û ez bawer dikim Yanî wê tiştekî gelekî wisa zehmet û giran ji bo penaberan di van rojên pêşiya me de wê nebin heya bi kêmaniyên bi nas bikin hikûmeta Almanî ya nû wê çi biryara bistîne. Gelek spas hêjayê Meksîm Îsa rojnamevan ji Berlînê tu her hebî.